Ez Mihemed Elî Emîn Ezîz im. Emrê min 72 sal e. Ez ji Ebûrasên im. Ji Ebûrasên Tirk der li me xistin, ew mirteziqê wir gelek xanî xera kirin û ez hatim muxeyemê Serêkaniyê. Hatim muxeyem rûniştim, min dî wed'ê min ê sihî ne mezbût e. Rabû min xwe pêş hîva sor kir kurdî. Fuhûsat ji mir çêkirin ser cihazê îko. Got walla wed'ê gurişka tê rastê meriyê a çepê şegalê. Rabû enasirê ji mir çêkirin hewila di meşfa hukmê. Meşfa hukmê wan ji tebeq mehwerî û tahlîl û sûret îko û dublor giş girtin ku wellahî emeliyat ji te re lazim e, emeliyatek fewrî ye. Ev emeliyata min rabû hîva sor kurdî tekalîfê wê û mesarîfê wê giş da ser xwe.